deverek li dinyayê nema wêtêke vingireva birçîbûnê halê xelkê nebe sîwan e, feqîrtiya wan nebe sîwan e. Pekeke wê li Dêrikê xelkê bi zorê têxe gireva birçîbûnê. Çî neçî wele erdhej li Êmralî çêbî û em ditirsin li ser jiyana serokatiyê. Em ketine gireva birçîbûnê, em şermezar dikin vê gireva vê rewşa hanê. Elê Dêrika me ya berav Dêrika Hemko, Dêrika Binxetê, Dêrika Mazî tiştek çinne li Dêrika Hemko def û zirne. Apoçî li wê derê Recep Tayyip Erdogan û AKP şermezar dikin nahêlin parêzer herin cem serokê Newewî. Elê Dêrikê ji xwe kesek qeyûlo Apoçî çi kirî ji we? Çi kirine ji we? Hûn ji xwe re napirsin çima Emer Ocalan parlamenter layê birê Apo çima nakeve girêva birçîbûnê ji bo apê xwe? Mihemed Ocalan birayê Apo çima nakeve girêva birçîbûnê? Ev zarokê Fatma Ocalan û nizanim kî û Dilek Ocalan û ev tekûş mekûşê hene çima nakevin? Mane apê wan e, xalê wan e, serokê wanî Newewî li wê derê ew çima nakevin girêva birçîbûnê? Cemîl Bayık û Duran Kalkan wê dibêje Onderlik û Onderlik evana çima nakevin girêva birçîbûnê ji bo Onderlik, ji bo serokatiyê? Yani evana têkevin girêva birçîbûnê mumkin e. Me re bêje aferin wala girêdayê serokatiya xwe ne. Ne Cemîl Bayık lo rûnê xwe pehm bikibe Serokafo êrê birê min Serokafo her ji bo Serokafo du roja rojî bigir. Bêje ez naxwim. Serokafo. Ev ê li vê derê Ewropa vê ku xwe pehm kirin û diçin û tên û navê wî çi ye Zibêr Eydar û Remzî Qertal û Adem Uzun û nizanim Ehmed Qeremus û ev kesê hane çima nakevin girêva birçîbûnê? Bere di hefte sê hefte. Wela ji bo wan baş e, ji bo rewşa wanî tenduristiyê baş e. Ew bezê ew gewdê Zibêr biçekî bihele ji bo xatirê serokatiyê. Bezê Zibêr eger nehele ji bo serokatiyê ji bo çi hewxwase bez li ser hev dicivîne? Yani ev çi ye? Hûn ê dinyayê hemû berdin û biçin rebenên rojavayî ku halê wan nebe sîwan e wela devirem li Êmralî çêbî em rewşa serokatiyê nizanin. Em şermezar dikin azadiya serokatiyê. Yew heyb e heyb. Heyb e bes vî gelê han bixapînin bi van derewê hanê. Bi van fen û fût û van hîleyê hanê. Serokatî kêfkêfa wî ew rojî nagire. Ew nakeve girêva birçîbûnê ji bo xwe. Tiştekî wilo tune ye. Wê rabin vî xelkê hanê, vî rebenê hanê li kur li xelkê Efrînê ê ku hatine wargehên Şehbayê. Di bin kona de, di wî heriya hanê, di wê rewşa hanê de têkevin girêva birçîbûnê xêrê ya bo çi ye? Em azadiya serokatiyê dixwazin. Azadiya serokatiyê dibixwazin. De heq ne yanî carna me re PKK sûcdar dike bi hinek kesên ku yanî ê gel jî yanî gel jî nehexwase û kole be. Aşxwe li rewşa bakur binerin. PKK qirik û gewrîl xwe diçirîne, divê dakevin meydana, dakevin kolana. Kes nemegot di PKK. Xelkê Dêrikê û Qamişlo çima wilo êdîş bike. Erê çek û sîlehê PKK di serê wan de ye. Bi zorê wan tînin rewşên wilo. Heta ku Heval Bahoz di vî halê hanê de bibe, Dêrikê di vî halê hanê de bibe. Heval Bahoz çima nakeve girêva birçîbûnê ji bo serokatiyê? Heval Bahoz Fehman Heval Bahoz tenê zane hevalê xwe tasfiye bike.
برهتي كيف قرفا برشيبونيش بو قرطولش مجادلة özgürlük öndürlük, özgürlük mücadelesi bi zimanê Tirkî bilbile. Bereteke bi gireva birçîbûnê hevalbahûz ji xwe fedî nake, ne fedî nake. Tenê zane hevalê xwe bikuje. Tenê zane têke bi qirka rehmetiyê Ciwan Birahîm û wî tehdîd bike û kuştina wî veşêre. Ciwan Birahîm ku rojekî ji roja nîzîkî wî bû wî diparast. Bahûz diparast. Ne fedî nake. Heval bahûz erdal hazir e dêrikê Qamişlo Rojava hemû giş bike qurbana berjewendiyê xwe di nava PKK de. Heval bahûz erdal. Kî wextê ku dibêje kî hikûmeta rejîma Sûrî kî wekî Bakurîya diaxive. Tiştek têd nemayî ya. Tiştekî dêrikê jî têd nemayî. Tiştekî dêrikê jî têd nemayî. Xalas ji tê xweş bahûz mahûz wan bişon. Ê ku dêrikê anî vî halê hane, ê ku gelê dêrikê civaka dêrikê anî vê rewşa hane, kesê wek bahûzin ku heta roja îro li nava PKK de ne. Hinek hene ji PKK nerazî ne lê di nav PKK de. Nêrmê, jinmêr ji PKK nerazî ne zanin dizanin halê PKK çi ye lê di nav PKK de. Di nav de wilo xwedî ne. Berjewendiyê wan di nav de ye. Ê ku ji malbata xwe ditirse, ê ku ji ehlê xwe ditirse, ê ku ji civakê ditirse, ê ku tiştek wî di nemayî yanî xalas xwe wilo dîtî wê wilo berdewam bike. Li nav PKK dimane li Rojava jî û li welatên Ewropa. Wilo helemîne wilo dîtin piştî vî emirê hanê rabin dev ji PKK birin wema ji wan bêjin xayîn û xayîn û berxwe dikevin. Lê bi PKK nema PKK pênc xweşa jî dikirin. Ne bawerin jî. û dizanin derew û dizanin ku ez rast diaxivim. Dizanin. Lê ew biryar nastînin. Biryara ku ji PKK qut bibin yanî bere rexneyê PKK jî nekin. Bere devê xwe bigirin û malê xwe rûnên. Besê di nava vê gerînekeva vê gola genî di nav de wilo di sobayê bikin û tên nav de herin û werin. Mixabin yanî rewşekî bibîrên gehan heyî.